Encumena Nûnerên Amerîka projeyeka şermezarkirina biryara Serokê Amerîka Donald Trump bi vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê ku bihterî xwe Rojavayê Kurdistanê duman di encamê de rêl pêş êrîşa Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê vekir bi piranî erê kir. Roja çarşemê 16 Oktobera 2019 354 parlamenterên Amerîkî projeya şermezarkirina biryara Serokê Amerîka Donald Trump bi vekşanê ji Sûriyê erê kir. Dengê xwedan biryara şermezarkirinê û şêstên din jî ew proje biryar red kirin. Lê bi dihan ji hevalên Trump yên partiya wî ya komarî tevlî dengên piraniyê ji Partiya Demokrata Amerîkî bûn. Proje biryar bi piranî hat erê kirin. Di wê civîna biçûk de li gor ajansa Reuters derbarê Sûriye û biryara vekşanê ku roja çarşemê hat encamdan, Trump dana çiraya kesk ji Erdogan re ji bo destpêkirina operasyona leşkerî li ser Rojavayê Kurdistanê red kir. Erdogan piştî biryara Trump bi vekşanê ji Rojavayê Kurdistanê ku ev e demek bû radgihand. Bi taybet piştî neserkeftina danûstandinên Tirkiye û Amerîka derbarê avakirina devera Aram êrîşa xwe destpê kir. Berovajiyê gotin ragihandin û twîtên xwe bi piştevaniya Kurdan û parastina wan sûzadana Tirkiye ji aliyê aborî ve derket. Biryara wî bû cihê dilgiranî û nerazîbûn û şermezarkirinê li ba Kurdan beşekî mezin ji welatên cîhanî bi taybet Yekîtiya Ewropayê û tabe berpirsên hikûmeta wî. Her di wê civînê de û piştî encamên dengdanê hatin naskirin, Trump bi awayekî dûr ji rewiştên serokan bi taybet serokatiya welatekî wek Amerîka aciz bû. Nerazîbûna xwe tev di serê Nancy Pelosi seroka Encumena Nûnerên Amerîka re derxist. Gotinên giran û tund jê re gotin û ev bûyer Pelosi ji ajansa Reuters re tekez kir û got. Di encama bersiva Trump jê re dema civînê hat kêmkirin û zû bi dawî hat. Pelosi her wiha amaje kir ku Trump ji encamên dengdanê û rêjeya wê lê dijî xwe matmayî ma ku zêdetir ji heftê ji sedî biryara wî bi vekşanê şaş dîtin û şermezar kirin. Daxwaza rawestandina biryarê kirin. Beşekî mezin ji wan jî heval û endamên Partiya Trump bûn. Lewma Trump ji hişket û qeherî û êdî civîn nedibû ji ber rewşa ku Trump ketî têde. Got jî ez bêhêvî me tenduristiya Trump baş be. Rêberê Partiya Demokrat di Encumena Pîran de Mark Schumer ku di civînê de beşdar bû got Trump gotinên nexweş û giran ji Pelosi re dan û ew bi siyasetmedareke ji pileya sisiyan pasend kir. Ji aliyê xwe ve Kevin McCarthy rêberê Partiya Komariyan lê Encumena Nûnerên Amerîka de got di encama êrîşa Trump bi gotinan ji Pelosi re Pelosi ji civînê bilez derket. Biryar û twîtên Trump navbera şev û rojekê de yan jî her demjimêrekê bandoreke pir mezin li rewşa cîhanî bigiştî û welat û aliyên behsa wan bike dike û tevî rewşa xerab ji encamên biryar û twîtên wî gota bi berpirsên Amerîka yên pile bilind di nav de hikûmet û partiya wî li xwe girtiye êdî li cîhanê Trump bi Mr. Twitter tê naskirin. Bûye cihê pêkenînê û henekan li her derî lêya herî giring niha encamên dengdana Encumena Nûnerên Amerîkaya ku li gor encama projeyê dê biryara vekşanê were rawestandin û careke din kaxezên lê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî tên bikaranîn dê li hevkevin û egeriya guhartineke din hebe bandora xwe li ser Kurd û rewşa Kurdî jî bike. Alî Umar